Bînerên Kanal 8 di nava geşta demjimêra kurmancî de hez dikim balê bikişînin ser mijarekê. Ew jî her çende em hewl didin ku dîroka me, çanda me li giştî dinyayê belav bibe, bi taybetî ya Kurdan. Her çendî bi çend zimanan bê cudahî niye lê çanda Kurdî bê belavkirin. Romana keye navê xwe 13 sireke hezar salî ye ya nivîskarekî ye ku ji bo eger kemîreyek ciwan pişan bidin hevkarê me em kîtaba taybetî ji bo Grûpa ya Kanal 8 taybetî jî ya kurmancî hatiye pêşkêşkirin. Di vê pirtûkê de çîroka ya hezara salên ya Kurdan hatiye pîşandan ku nivîskar hewl dayiye roja ya dîrokê wîne îro û me jî bibe dîrokê. Me mîvandariya xwedî vê pirtûkê kiriye ji Londonê nivîskar Îkram Belakanî me kiriye. Zor zor spas ji bo te birêz Îkram kêfxweş im. Tu îro mîvanê Kanal Heştî, mîvanê demjimêra Kurmancî. Spas ji bo beşdarbûna te û spas ku te em kîtaba nivîsandiye. Min hinekî jê xand, her çende ku hinekî dereng gihîşte min, ji ber ku hinekî mezin e jî. Çend roj pê pêwîst in hetanî ku bê xandin. Di destpêkê nivîsandî ku tu diyarî dayika xwe dikî, rehma Xwedê lê be. Ez barim dayika te rehma Xwedê lê be mirê ye. Ew ya bala min kişand çima 13 û serek hezar salî. Destpêkê ew ya ji min re bibêje. Belê wela te xweş be Behvê gelek spas ji bo vê pirte nasinê jî. Saet xweş ku we ew derfet jî da me destpêkê de dibêjim bira dawî de belkî bîra me here. Gelek spas. Rast e dereng gihîşte destê we spas dikim. Veborîn ji ber ku heta ew çapa Silêmaniyê bû çapa Silêmaniyê dema hate çapkirin. Bi taybetî ew çap ji bo Mexmûrê ji bo kampa penaberan ya Mexmûrê taybetî di nûçe de jî derket berê ku ji bo girtîgehan, girtîgehên bi taybetî li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê û ji bo Mexmûrê wê çapa taybet bê çêkirin. Ew çap ji bo Mexmûrê bû û ji bo we jî dereng gihîşte destê we rast e derfeta we tune bûn bixwînin. Lê dîsa jî spas bo wê yekî. 13 bêguman xwedî wateyeke xwe heye. 13 wek gelek çandên dinyayê de wateyeke biyom şom lê kirine, gire barekî bi wî awayî li hejmarekî kirine, lê di çanda kurdî de 13 xwedî wateyeke girîng e. Ez nikarim bibêjim bi taybetî çima 13 ji ber ku ew sirra ku em tu digerin sirreke hezar salî 13 jî beşek ji wê sirrê ye. Navê pirtûkê romanê 13 ye lê bi dû sirekê digere qehremana wê yekê ku ew ger ji Londonê ji Ingilistanê dest pê dike derbazê Rojhilatê Kurdistanê dibe û bi dû sireke hezar salê digere. Dema li pey wê sirrê digere û rastî gelek bûyerên din yê dîrokî tê, gelek ên ku diqewimin, gelek çandeke ku li Rojhilatê Kurdistanê dibîne keçeke qehremana wê û bi wî awayî xwendewan dibîne li Rojhilatê Kurdistanê li Kurdistanê çi diqewime û gelek bûyerên dîrokî jî dibîne. Belê birêz Îkram ew Marîn çîrokeke rastî ye yan jî te bi xwe çêkiriye? Yan jî ji xeyalî ye? Marîn belê di şexsê Marînê de bûyerên ku diqewimin rast in. Yanî bûyerên dîrokî hemû bûyerên rastî ne. Di encama lêkolîna 20 salan de ew roman ew bûyerên ku hene ne tiştekî em bêjin fantazî ne. Ji ber wê yekê jî ji xwe bi şêwaza sirreke cadûyî an jî rastiyeke efsûnî dibêjin ku bi wê şêwazê hatiye nivîsandin. Bi rêya hîpnozê, bi rêya marînê Em hewl didin ku wan bûyerên dîrokî careke din bi xwendewanekî Kurd em bibêjin, xwendewanekî Kurd, ciwanekî Kurd ku 20 sal ye, dîroka xwe belkî nas nake, çanda xwe baş nizane, dema wê romanê dixwîne, ji çîrokekê zêdetir, ji fantaziya Marînê zêdetir, di nava romanê de dîroka xwe dibîne, rastiya xwe dibîne, çanda xwe dibîne, bûyerên ku diqewimin dibîne, em bibêjin ji Hesen Sebah bigire, ji Xeyam bigire, heta Baba Tahir bigire û ji keçên Kurd ji Kurdê bigire heta roja îro. Ji ber wê yekê ji te ji destpêkê de got ku gotinek heye, gotineke Rêberê Gelê Kurd Abdullah Ocalan me ser vê gotinê ji xwe ew bîra ew bûye roman nivîsî dibêje em di destpêka dîrokê de û dîrok jî di roja me ya îro de veşartiye. Ji ber vê yekê ji bi rêya Marînê, bi rêya wê fantaziyê, bi rêya hîpnozê Em diçine hezar salî berê û vedigerine îro. Dema Marîn li çîroka xwe digere, di rastiya xwe digere, Lê rastî bûyereke din ya rastî tê ku ji hemû Kurdistanê re bûye mal û ev jî dest dawiyê de ku dawiya romanê de mirov dibîne ku rastî çi hatiye ev sir çi bûye. Belê ew rêbazê ku te pê nivîsandî rastî dema ku mirov dixwîne hinek çend rûpelê ku min xandî mirov dihise ku di nav wê rewşê giştî de çi rêbazê te hilbijartî hetanî ku tu vê romanê binivîsînî? Min hewl da ku bi riya hîpnozê û theta healing ew du beşên ku niha di navê zarê zanistî de jî têne bikaranîn be û bi taybetî hîpnoz tiştekî ku tê zanîn di tibê de jî dixtor jî bikar tînin hîpnozê êdî ji bo bêrihkirina laş bi jo ji bo ku dermankirina nexweşan hîpnozê jî bikar tînin. Ji bo ku ez bikaribim bi vê rêbazê Bi rêya hîpnozê û têta helîngê vê romanê binivîsim, ez çûme dersên hîpnozê, çûme dersên têta hîlîngê û tiştên ku wê derê qewimîne, bûyerên ku qewimîne. Em bibêjin ji bo ku ez rewşa stranbêjekî, dengbêjekî li stûdyoyê fam bikim, ez çûm min stran gotin, ez çûme stûdyoyê min deng qeyd kirin, ez çûm min helbest xwendin, helbest qeyd kirin. Dema dengbêjek di romanê de here stûdyoyê wê rastî çi astengiya bê, ji bo ku ez fam bikim, min hemû di pratîkê de Min pêk anîn, min yek bi yek ez jiyam, paşê min nivîsîn. Ne ku wisa fantaziyek ez rûnêm û binivîsim, min ji bo ku ez bikaribim bi rastî hîpnoz çawa dibe, keçik çawa wê hîpnoz bibe, marinê wê çawa hîpnoz bibe, wê çawa here destpêka dîrokê wan bûyera bibîne, min xwest ku ez heme dersên hîpnozê ji bo wê yekê piştre min nivîsî û ew bûyerên ku di hîpnozê de dibîne, bûyerên dîrokî hemû bûyerên dîrokî yên rastî ne. Hemû li gorî dîrokê, li gorî çavkaniyên dîrokî hatine gotinê, ne fantazî ne. Û ji ber wê yekê jî, ji ber ku belkî temaşevan meraq bikin çi ye mesele, ez bi kurtî bêjim, Marîn keçek e li Londonê, li Îngilistanê mezin dibe. Dayîk û bavê wê jê re li bankeyê emanetekê vedişêrin. Dibêjin heta keça me nebe 18 salî, heqê wê tune ye wê bankeyê weke bibîne. Lê piştî demekê dayîk û bavê wê diçin, dema ew mezin dibe, dibe 18 salî, diçe bankê emanetê tîne, lê dirne qotiyeke û tûrikek tê de, li ser qotiyê hinek şikl û şemal hene, hejmara 13 heye, qijik heye, kew heye, morka xewê heye. Nizane çi ye ew yek. Rojekê bi tesadifî li dibistanê dersa hîpnozê heye, Dema di hîpnozê de dibîne mirov dikare dîrokê bibîne, ew jî biryar dide bi rêya hîpnozê here li rastiya wî tûrikî wê sandoqê bigere, ji bo çi dayik û bavê wê lê ew emanet danîne bankeyê veşartine. Dema li wê rastiyê digere, rastî bûyerên din yê dîrokî tê û bi wî awayî mirov dikeve nava romanê. Belê ez dixwazim tiştekî bêjim. Belkî ev yekem car e ku bêje romanek bi hemû ziravayên yên Kurdî tê wergerandin. Ev ya ji me re bibêje amadekarî gelek mezin hatiye kirin ku bi çend ziravayên Kurdî hene te bi hemî wergerandine û niha belav dikî. Hatiye çapkirin. Belê ji bo ku ew roman nebe romaneke tenê zaravayekî, bibe romaneke Kurdistanî, ji bo ku her Kurdek bikare xwe xwedî wê romanê bibîne, wekî beşekî jiyana xwe bibîne, min hewl da ku bi hemû zaravayê Kurdî be, bê cudayî, ji bo ku kes nebêje ew zarava ew romaneke Soranî ye, romaneke Kurmancî ye, romaneke Hewramî ye an Zazakî ye, ji bo ku hemû Kurd, ji bo ku em bibêjin romaneke Kurdistanî ye. Ew cara yekem e li Kurdistanê. Belkî romana yekem Erebê Şemo nivîsiye, lê romana kurmancî nivîsiye. Ne romana mirov bibêje Kurdistanî an ji romaneke kurdî mirov bikare. Cara yekem e mirov dikare êdî bi rehetî, bi dilekî rehet bibêje romaneke kurdî ye. Yekemîn romana kurdî ez dua nekim nebêjim, lê yekemîn romana Kurdistanî ye ji ber ku hemû zaravayê kurdî Ji bo ku bibe mînak ji bo siyaseta Kurd, ji bo desthilatdariya Kurd, bi taybetî em bêjin ji bo Başûrê Kurdistanê. Niha li Helebçê ji bo çi perwerdeya bi hewramî tune be gelo? Helebçe nîvê Helebçe hewramî ne, ji bo çi hêlîneke zaroka tune be bi bi zimanê hewramiyan, ji zaravayê hewramî bikaribin dersê di hêlîna zaroka de bixwînin? Ji bo çi zanîngehên Tirkî hebin, şiq hebe, nizam çi hebe li Behdînanê lê dersên din, zarawayên din tune bin? Ji bo bibe mînak, mirov dikare ji bo televîzyona, televîzyon dikarin bi rêya teknîkê bi gelek zarawayan weşanê bikin û pirsgirêkî çênebe. Belê, tu demên pêş de hewldanê te hene ku tu xwe Londonê jiyan dikî, ku tercumeyê zimanê din jî bikî, wergerî meselên erebî, îngilîzî, gelek zimanê din jî. Bêguman pêşî roman ji ber me xwest be kurdî ye, me xwest bi kurdî be, ji bo ku kurd. bixwînin. Lê bi hemû zarawayên zimanên ku têne zanîn, zimanên cîhanî û di serî de jî zimanê tirkî, farisî û erebî ji ber ku Rojhilata Navîn derbas dibe û zimanê îngilîzî û elmanî jî wê bê çapkirin û amadekariyê wê hene lê me xwest pêşî bila bi kurdî bê weşandin û bê belavkirin. Belê. Zor zor spas ji bo te. Nivîskar Îkram Balakanî ji Londonê tu mîvanê min bûyî zor zor spas ji bo te û spas ji bo ev pirtûka te. Zor spas. Gelek spas Wehbî saet xweş ji bo beşdarî we ji bo ev derfet we da me saet xweş ji bo hemû xebatkarên Kanal Heştê û kesê li re jî kedê didin. Silav û rêz. Dest xweş be zor spas.